Partiya Demokratîk a Pêşverû ya Kurd li Sûriyê îro ji bo nîqaşkirina kar û xebatên xwe şazdemîn kongreya xwe li Amûdê li dar xist. Kongre bi dirûşma Demokratî ji Sûriyê re û mafê neteweyî yê rewa ji gelê Kurd re li Sûriyê li hola Beylesan a navçeya Amûdê li dar ket. 198 nûner ji wan 14 endamên partiyê yên Başûrê Kurdistanê ne, her wiha şêx û rûspî û rêxistinên civaka sivîl beşdar bûn. Kongir bi deqeyeke rêzgirtin û sirûda neteweyî ya Kurdî Ey Reqîb dest pê kir. Endama Ofîsa Siyasî ya Partiyê Ehmed Silêman li darxistina kongrê li beşdaran pîroz kir û diyar kir ku armanca wan avakirina Sûriyeke demokratîk û bidestxistina tevahî mafê Kurda ye. Piştî axaftinan kar û xebatên partiya hatin nîqaşkirin. Biryar e kongre du rojan dewam bike û bi pêşinyar û hilbijartinan jî bi dawî bibe. الرفاق والرفيقات الذين قدموا كل ما يملكون في سبيل الحفاظ على ارث. ونظرا لوقتكم الثمين سنكتفي.